Ji verê dem baş hevalên hêja ez Ayhan Urmiye beşa sêyemîn ya bernama derzî va dest pê bike berî ku tu vîdyo heya dawî temaşe bikî kerema xwe tu ji bibî abone şirove bikê binivîsînê parveke hevalê xwe re min keyfxweş bibin zengulokî ji tu lêxî bernamê dun ê zûtir ji te re bên. Di vê bernamê de me mêvan hene. Yanî hûn ê bêjin derzî tu gelek gul bûyî şilomil jî bû. Rast e cihê me teng e, derfet kêm in lê dîsan jî me komekê gelekî hêja ji Geverê aniye. Gever gelo berxwedanê koma Mîtra bi me re ye. Hûn bîra geverê dikin? Bîra geverê erê wan bîra geverê diye. Ez gela bûya bihara diye. Ya geverê gel befir heliyê de û tu heçê deşta geverê. Temaşa wextê dibêjin deşta geverê esas gever ser çiyayekê yanî çiyayekê hesab kin 2000 3000 metre bilind e piçekê panek kirine deşt. Erê. Ama ev e rast e rast e. Ama demek gel mo işte zozanan ew deran tu hem mêzet key ew çiyayê tu yê bilindatiya vê yan tu dibêje ya çend dibêje perest dibêje ew dere çend xweş e yanê ji hemû tiştê wê xweş e geverê Culemêrgê taybetî culem ez vê derê tiştek dibêjim temaşevanê têja û Ayhan û Qasim Me xira giriya. Ev çi bî? Destê xwe day. Te bi destê xwe nedey. Ê çima? Mesela çi ye? Ya vedane. Ha ya vedane. Neyse em biçin ser tiştê peqît. Em biçin ser mijara bernama xwe. Ev ciwanê xweşkok û bedev û xwînşîrîn me hem bi sohbetekî xweş bi we re heye hem stranê xweş dibêjin. Mixabin ji ber ku derfetê min nînin yanê kalîta deng alî teknîkî de piçek ne baş e. Em ê bi hev re îdare bikin. Bi vî avayî derzî dest pê bike kerem bikin. Mijara bernama me ya vê carê li ser berê xweş bû. Rast e berê xweş bû. Berê xweş bû ji ber ku şerm hebû, edeb hebû, qedrê mezina dihat girtin, muhebbet zêde bû, dostinî, hevaltî, alîkarî, bûka xeberê xesî xwe dikirin. Niha bûkê niha hemiya telefon dest de dane. Serqot digerin. Niha û jin xwe nêşînin bo mêran delilkirî ne, bûka delilkirî ne, bûka bi telefon e, bi hola mol in, ser serqot in. Berê onigî me dixewniya bavê me diqeheriya. Me çavê xwe kil didan bavê me diqeheriya. Serqotî eyb bû, wanî eyb bû. Eva henan sey dikim. Jin xala min ji heman tiştê dibe, dibêje berê eyb hebû, şerm hebû, fedîkirin hebû, xwe wisa nebû, niha hemû rezalet e. Tî 40 sal e ez bi xalê te re zewicî me, yek carî min cem xalê te çawa nexwariye. Gotî heke ez vedixwim jî ez destmalê dam ber devê xwe çay vedixwim ku ji fedî şerm kirine eyb e, şerm e. Rast e. Min jî got jin xal ê te ev 15 zarok te çawa çêkirine. Bi bluetoothê. Rast e. Berê xweş bû. Berê ji bo mêra xweş bû. Ji ber ku berê zilm hebû. Jina duyê sêyê çarê dianî. Xweş bû. Lêxistin hebû. Ji bo mêra xweş bû. Berdêlî û jinbijinkirin jî hebû. Hên diçûn xwestina kesekî digot em keça te dixwazin, digot ne tu ji keça xwe bide kurê min paşê. Ê delê wan e delê wan nîne. Xesiya zilim bûkê xwe dikirin. Çima? Ji ber ku mêrê wa zilim wa kiribû. Ev jî kes xwe feqîrtir nedizanîn bûka xwe dixistin. Vê jî ev kesê ku niha bûne xesû ew kul dilê wa de maye. Çima? Ji ber ku xesûyê wan gelek zilim wan kirî û ê ku niha kul dilê wa de ye xesûyên vê demê nikarin zilimê bûkê xwe bikin ji ber ku êdî zemanek guhertiye. Jin xala min dibêje welleh berê xweş bû, billeh berê xweş bû. Çi bû jin xalê? Tu pê balafira first class tu çûyî Spanyayê bû tetîlê, te gin tonic vedixwar sahîlê de sunbath te digirt, êvarê tu çûyî medîtasyonê. Çawa xweş bû. 13 salî xwe de zevicandibûn zorî. Heta 20 salî de sê çar şeş zarok çêkir. Dilê miribû. Zikê heftê awas bû. Şeş heft mehî. Wala. Yani hemû roja jî lêxistin dixwar. Yani her çi nebî du sê cara nebî destê wê şikandibin. Pêyê şikandibin serê şikestibî. Kîse sefre hema mêj ve çû xilas bû. Maziya piştî sê çar ciya tîş. Du du duran jî mane ew jî anca dî nan nav çay de ancax bikare qurt bike. Berê xweş bû rast e. Hele mêrê wî nehet bêjin berê çima tenduristî hebû tenduristî hebû. Mêrê wî ji ber ku spor dikir. Çima spor bo Kurdan ne baş e ma? Erê baş e. Mêrê wî kickboxing di kar dikir. Saet heftê heta heştê jina xwe dixist. Yani çima Kurd berê Tenduristiyan baştir bû, hene weş baş e. Ji ber ku tenduristiyan baş kickboxing dikirin. Vêca erê kê zêdetir mesela cîrana û guhdariya hev dikir. Kanê kê baş lê de qêjîn pitir yê kîjan malê here. Yê digotin wow çi xweşmêr e filan kes. Yani ev jina evda jî bin bandora wê sîstema bavik salar de got ala Rezoma xwe de du sê cara jî xwekuştin heye mesela xwekuştinê. Carekî pê dermanê mişkî, carekî pê xweşewitandinê ew jî pê merê axê û kevira tamirandin. Rebenê çi bike yanî? Qedere. Ji ber ku nedikare bavê xwe, nedikare birayê xwe, nedikare mêrê xwe û xesiya xwe jî kêna desta bikeve zarok. Heft heşt zarok çêkirin çima çêkir? Evinda ket daye zehmet kişandiye. Neh meha min tu zikê xwe de xwedan kirî kurê min. Serşiştin. Serşiştinê tola wa heft heşt kesa zaroka hilda. Ê zarok keç be kur be ferq nake. Kurê kerê teng ji ber Êtîmê nizanim çi. Tu qurbana filan kesê bî. Tu toxmê nizanim çi yî. Ez bûke me devê nizanim çi kî filan wan tiştan. Rengo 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 reng. Ev zarok jî wextê mezin dibî dibî çi bike? Yani dîsa bişte kickboxingê. Dibî tolox helde. Trauma yani ecizin hem kes. Û berê kêç jî hebûn, spî hebûn. Mesela serê hineka serê zarokê xwe pê mazotê dişişt. Hinek şiwanê raban jî diçûn ev mêşê digot rîtiya geviya wan de. Dermanê ev ek hebû, ev ê jehra ku sisir ku wana dikuje berdane gewiyê ku baş bin. Nana kadar be. Mamo bikure bikure. Em herin cem mîtroban guhdariya bikin ka bizanin ev çi dibêjin, çi heye, çi nîne, stranê çawa dibêjin. Navê te Qasim ev jî nizam navê koman Mîtra. Boçi Mîtra? Çima Mîtra? Çima Mîtra? Ama mista xwedî me pişê fikirî me got ku em çi navekî dan ne ser xwe. Navekî xweş. Xweş bîtin. Qasim tu ji bo? Yekek kurdewarî. Eja me zêndayê de Mîtra yanî navê tam koka Kurdatî. E tamam navê te nizam navê wî Qasim ve danî ba koma Abdülmecid. Abdülmecid seyê navê te. Rast bêj. Seyê navê. Rast. Mesela koma Qasim Nizam û gera dirêj dîte. Kes negotin de ev çi te kiriye guhê xwe. Ew got neme. Got neme ama birê me mezin got em gera. Rast mirov gera xeber birayê xwe bike. Erê. Dor bixwe can ez ê bi nizam re bixwe. Nizam ê tu bêje ka çi ye Berlînê çi ye çawa çi ye hûn tu çi dikin? Xwedî Berlînê em dişne berneman. Ez ê destê xwe dan bin çena xwe çi ye. Mamoste em Berlînê diçine berneman û dawetan şahiyan û. Ka reklamekî ka qas te reklam. Bila Qasim reklama me. Vallahi ez nizam. Maşavanê hêja ev jî ufuk piçek ber pêş mere Vot destê me nagire. Yani me em grubekên diye me. Kurdiya te gelek baş niye nasıl? Ya baş e. Baş e baş. Şay. Başım. Tu zanî hesp çi ye? Fem kir. Hesp. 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 At. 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 Hesp. Okay temaşe temaşe wê kamera bike bêje heft hesp heşt hesp çend car ser hev sê car ser hev bêje heft hesp heşt hesp. Şey değil. Ben sa Yani en iyisi sen git otur. ben gidiyorum. En iyisi ben. Mijara bername nizam bêje ser travmayê Kurdî ne travma çi travma hebûne Zehfen. zafen. Zehfen. Kîjan Mesela Gwendolina ya. Mesela em em zarok bûn û xerwatê geverê em diçûne mala mêwandariyê. Em diçûne mêwandariyê. Dayika me mal da me em ev dikirin tembîh dikirin digot be Xwedê em diçine mala xelkê diçine mala Destê xwe bide tiştekî ez ê tiştekî bê xwedan. Dayika min ji wê derê ez Em ji silav dikin dayika te rê silav. Gote me ve gote me yani em ji sê bin em ji ne normal bin yani em gele mezer Mezir. Temaşevanê ja mezir kelîmekî sadî sad geverî û herîma û miwan dere ji bikar Mezir yani êdî Nesekin. Hore ya. Gele hore. Er nasıl ne? Tu teyvî lê noy te kere. Duvaran da çite. Erê. Eyvallah em çûne vê derê. Hema me tiştê nû dît. Me gotê şivan, nû İbrahim şivan e. Gotê şivan zêde ye. Şivan ya şev xweş e. Dayika me hezên nava me. Ê destê xwe dêşkê bayê da me tiştê kiriba. û dî dayika me gotiba wallahi xoşkê. Billahi. Hemû roj em bixwin mala xwe. E bu qase qase mal de hene piçûk naxwin. Am mala me gela bû hendê jî min gazindek gela kirin. Ez gela gerûdek bûm. Gerûdek yani Gela yani ez şeş heft salî ez mal de min peyda nedikirin. Ez her em malê xelkê de. erî wala. Geverî dibêjin lay wej dibêjin her cayê ser kutekî bî. Zaten ez êvar êvar gaz tat ma mala got em de got kî de kutu. Ez manayê zanim am zanim çi mana. Xwedî ez manayê nizanim. Kut zanim çi. Ev nanê Aha erê erê. Ev nanê kete tandirê. Kete tandirê ev. Evek dibû ew didane kuçika. Êja erê. Êja wey digot me be. Tiştê baş e ba. Me ne baş e got. Baş e. Sadece baş e. Baş e hûn piçûkatiya xwe lêxistin filan baş dixwar. Lêxistin wallahi min lêxistin min tenê carekê ez bêjim min lêxistin xwariye. Ew jî Qasim gerek xwarine ne kur çû. Hevde 18 salî bûm. Erê. Min ji wan deman min cigare dikêşe yên me jî ne yanî Ev zanî. zanî neşa min bigirin. Yani her dîm we bihên ser min saz kirin ama neşa min bigirin. Erê. Pek hebî belê Cayek erê ola ez çûme lali guwê nebêje birakê min jî ketiye li dîme da me hanet ketin ola ez çûm min cigara xwe kêşa peşin Kîjan cigare bû? Tu bîra tu. Silîm ya zira hebî me me ya cigara şewana. Cigara me. Erê ola. Me digotî cigara şewana. Erê xwedê me ew kêşa ola hat me dî got em dilî ez çi dikey min got çi ne. Hew heçan bên wegêt hat me geriya min pakît weşan dibî lê ye. Ola ew ser me geriya pakît peyda kir peşingî darek wiha peyda kir ew ez kirin ew گوی دا تمیز مقاطع خو خور گوی دا نه با نه با مال داشت نه حیوان میمون چه میده نه نه گوی بینه گارانه خب تک بومت تک بومت دنگشی ایزوله کس در وجنا نه نه کسک نه آدیان وی ساعت جینی رو بی ها یعنی درنگ جینه بی آبه اوه از سر می‌کرد بی داران مدا و هده هدقان خو راحت که استرسا خو همه سم هوید. پشنگ گودم دست جگاهی که شهید ببینیم. دو روش پشنگی سه از اخل نبیم. اما خواستم هنگی دشی بردا از پیشمانه دید کشه. دید پیشمانه خو رسمی اولا را بجن. حالا از پیشمانه. خواستم من نکشه او خاطر هنگی خواستم به خود درسک به گرفته با. نظام توی خوابش. ما مست اشته اوام بچه خلط بی. یعنی سیستما مالباتین ما خلط بی بچه. مثلا لیدان نباشه. یا نه. به پسیکولوگ اومد. نه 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 مثلا نه هاتین اروپا ما بچه جی. مش دنیا دیدی. نه نه بچه جی مکتب خوانده ما ادر که یعنی به لیدان. Çi ne? Kes ne? Belediye bûy mirov yani. Ne valla. Hani örnek minak bu pêşiya çavê me kutan xwayî çi kutan. Lêxistin çi lêxistin resmen îşkence ama tenê elektrîk tene. Erê valla bê fayde bî. Bê fayde wala disî corê diş te xist mişê borin te. Xwedê carek dir ew kete dû min de berî neşoy kerê. Îlû kerê min de basa te carek me de basa. Bê mesele Kurdî ye dibêjî goyê sor suratê xwe berna. Qasimê reva me dî Qasim tu pê travma mezin bîye. Pêjin bî çaw stran nabêj. Hestiyê Qasim hene hej dêşin. Mamoste ez ser wê tiştekî dibêjim te îro ke em ê çi stranekê êkê jî bêjin zanê yanî navan de ê kîş heye xazî dîsa zar bûma. Dîsa zar bûma. Yanî ca xwedan bixwe. Dîsa min xwedan xwariba. Hûn nefikirin zemanê berê ha bû xweş bû filan her niha jî xweş e. Yanî her niha jî dema berê û niha xweş e. Amedê vedî ev doktorê ku sezeryan dikir nexweşa xwe jinek bû gotî min 130 pas dotî çêlek dotine nanê xwe ji patî paşê hatî sezeryen jî. Her niha ji berê ye. Ewan niha eger berê ba ferq ev e ku wê berê bimira êdî nedima ji ber ku sezer çêne. Niha nemiriye şükür. Yani berdewam e. Yê biçe gund care di berdewam bike. Hefşê gêzike di heftiyan zan çaw bike. Ev konflikt şerê navbera generasyona nifşa cîlên cuda de ku jê re dibêjin intergenerational conflict. Ev ji pir balkêş e. Heger em çar nifşa danên ber hevdu, nifşa dapîr û bapîrê me X ji we re dibêjin û paşê em tên Y ku dibin em û paşê dibin Z kesê ku sala 96 a vê de hatin dinyayê û paşê generasyona Alfa. Di wextê me de, zemanê me de. Em birçî bûn, em tazî bûn, em bê çarox bûn, Dilê me xweş bû. Eyn me digot dinya temam ya me ya. Çima îro aîla me, aîla em tek de bûn di wê qesirkeha de. Şîva me yek bû, taştiya me yek bû, firavîna me yek bû. Kêfa me hebû. Silav, merheba vele me bixretin ser qenata min Şervîn Kobanê Evdê me îro vîdyo pir xweş ba me vîdyo me çiye min lavo bikirî binêrin şolê boy zehrî mir derkeve be çentî min teşviye mord be şolê bo derkeve. Em dibê bizanin ku bapîr û dapîrên me çi kişandine re bûne, çi hatiye serê wan. Xela hebû berê, şer hebû, nexweşî hebûn. Vê serdemê nû traktor derketibû. Digotin kufir hat gundê me. Yani traktor, makînek. Radyo hêdî hêdî. Ê revana ji ê nexweşî kişand bûn, bexreşî kişand bûn. Ema çi ne ne çi nemabû nehatî serê wan. Ê ewan ji travmayê xwe, nexweşiyê xwe berdan zarokê xwe ku dibin dayê bavê me. Dayê bavê me wê zemanê belkî yek û du kesa wek televizyon wana hêdî hêdî derdiketin, radyo hêdî tiştek normal bû traktor. Em mezin bûn. Yani em vê serdemê di zorgatiya xwe de Ê me ji heman tişt dîtin. Me ji heman nexweşî, îşkence, heqaret, serşiştin. Generasyona piştî me êdî bi înternet û teknolojî wana re mezin bû. Generasyona din ku 2012 wê de jî hatin dinya ev jî ev ji temamî bi AI yanê hişê çêkirî re mezin bûn. Tevlî heve. Çima mesela ji ber ku hinek Kurda sê çar jin danîn yanê. Mesela bapîr fikir ke jina çarê de nû zarok çêkiriye bi xwe generasyona X e zarok generasyona Alfa û em ê ku generasyona Y in ev zarok ji me re dibe ap. Yanî fikir ke ev generasyona X ku traktor ware wekî tiştekî kufr û wana bû. Zaroka niha bi AI fotografa bavê bavê xwe ku sala 1950 Gel Filîtê Quto talan malan dikirin vê dêr hatî kuştinê. Fotrofeke niza çaw mo ev kîderî ev pê AI kirî vîdeo û em ê ku generasyona vayin me vîdeo ji Instagramê de em par divekin kan bêjin em çi esîl in yanî dîroka Kurdistanê de dibê bapîrê me ku çi mêrxas bî. Talan kirine em ji esilata me ye. Wallahi tevlî hev. Ev pirsa me ji profesor pirsî, profesorê Kurda gelo berê xweş bû? Ka profesor çi bersiva me de? Ez profesorê Kurdistanê silavê xwe taybet dişînim vere lê ewa çi pirsa eyzo? Berê xweş bû. Ewa çi ke? Cihon pên pirsyara profesorê xwe bikin bên profesor. Fizîka Kulantonê Kevê me re çi ke? Baş e xerab e? Niha sibê qiyamet rabe. Taxmê mirovatiyê ser erdê bi qele hiş be. Ma nebe hûn pere bine min ez her niha de Marsê de gelê Kurda re erdekê bikirim. Bila çavê me bina ewdala miletê din nebe. Ez vê rojê Îmam Elî Rehman Serokkomarê Tacikistanê min re telefon kir got Profesor em spasiya xwe gelê Kurd re dikin bedel min spasiya xwe ji miletê Kurd re bike. Çi kêre? Dibêje Eyzo her kesê Tacikistan nas nedikir sala par Kurdê me 40 milyon cara hema ala Tacikistanê par vekin got emojiya ala Kurdistanê ji em dixwazin. Tiştê wisa me min na Eyzo miletê me çire dikeve hevsa çire dikeve zîndana tiştê wisa ne lazim e. Hema ser înternetê de hemû tişt heye. Niha dinya teknolojî tê de eyzo çiz bikene serê merva de. Miletê me gere para nemîne berê xweş bû rast e. Berê me re xweş bû eyzo xwe te re xweş nebû. Me me hemû roja goşt dixwar. Êgir kê keşif kiriye? Eşîreta me. Tekere me çê kiriye eyzo ji em nabêjin. Wê demê de goştê mamûta me dixwar. Xelkê goştê mişka ji nav destan nediket. Xwedê binemala me ewqasî dewlemend bû. Dema Hezretê Nuh keştiya xwe aniye heywanê wan hemû kê xwedî kirin. Welle bilê me dixwest em kangirûna le jî bîne Kurdistanê ji îmkan destê me de çi nebû. Em hin em çendî bikin Kurdistanê re. Heyzo ma niha dînozorê Kurdistanê re çi re çi re tuxmê wan qeliya heş bû. Ji ber ku em Kurd nabine yek. Eskenderê mezin wextê tê gundê me dilê dike asûda dotmama min ya babê 1200 î. Derdê asûdê de me 15 kîlo veya me zêr jê xwestibûn. Eskender derdê eşqa asûdê de heta Hindistanê çû. Niha hinek kes dibêjin Eskender wer de mir, Eskender derdê asûdê de mir, xwe Eskender nesax nebû. Derdê eşqê zor e. Ji em nabêjin wan xelkê de kom bêjin xwe mezin dikin. Ewa çi pirse û min pirsyarê min dikin. Hele vê rojê têfona xwe min temaşe kir ew ew kê jî ez follow kiribûm ez unfollow kirime. Ez û meş follow kî meş got tu Kurdistanê re tişkî dikî. Tu xwe çi hesab dikî tu me unfollow dikî. Wellahî ziriyeta te xwe zamanê ku meymunê ew genom lev cidabûnî bûne ew e heta îro rojê te hemiya kom kî ser hevdu nabine 15 ke he pirtûkê mixandinî dan me ser hev dike Qasî çiyayê Everestê bilind e. 8884 bi em dizanin em aqil in. Ji kes guhê xwe nade me. Niha çiqa bên berê nexweş bû jî yanê me. Hinek ser bifikî bij nebû berê xweş bû çawa berê xweş ne. Berê xweş bû min. Ez Seddam Husên nîv milyon Kurd kuştî. Bakur de 4000 gund şehatan. Rojhilata kes nema malê wan îdam nekiribin, nekuştibin, talan nekir. Rojava de şerbs. Ji berê xweş. Ji hele perwerde kirina zaroka û filan kirina zaroka hep berê da. Zarokê reben hema eveka dayika xwe de derdiketin evek pêçol ki jê re digot çi digotin qondax ew ya di mehiya xwe de hînê şkencê dikirin. Ama di mehî hêj mejî hestî mejî hêjta hêjta nerme ev na serî dan hem bûne profesor na. Vallahi bile. Xuda me ji rezalet kişand. Xuda me Zamanê me lêxistin tiştek normal bû. Heke lêxistin me nexwar bû me digot ne normal e. Derûnî û psîkolojî ev tiştane ji berê çinebûn, taze derketine. Me nedizanî çi ne. Hûn niha xezalekê bigire, xezalê hemû heqaretê lê bike, sed cara bêje tu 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 çêlekî tu çêlekî tu çêlekî bêje temam ez çêlek im. Ji em berê xezal bûn. Mesele ji tam vê derê dê. Ê bandoro ve hemû tişta dibê çi dibê travma. Mesele perwerde. Rebena nexwendibû. Çima nexwendibû? Ji ber ku derfet nebû. Ji ber ku şer hebû. Ev travmayê ku wan û bav, bapîr û çend rast hebe çi hemû bi şer û nexweşî mezin bûn. Ew êş hemû serê zarokê xwe da. Û ev zarok jî serê zarokê xwe da. Ê lema perwerde û ev tiştane filan nebû. Berê mesela gunda de tuwalet du kîlometre wê dayê malê bû. Lê ew kesê ku tuwalet piçekî nêzî mala xwe çêdikirin filan jî çêdikirin ê ji zarokê xwe re nedigotin misîn tijî av kem biben bişon. Heta 10-15 salî xwe min fikir dikim ew misîn dibin ew ciyê ku belkî ber tanişte kunekî evek hebû piçek pê bimînî avê ser da kem bibe. Me her 10 sala Min sîn dibi tenê av ser da kir min digot paqij bê. Min nezanim ger tiştekî dem paqij kir. Dibêjin berê hurmet falan hebû jina pişta xwe da mêra yan ser sifrê bi mêran re xwarin nedixwarin. Her niha jina gelek daweta evilî mêr xwarinê dixwin paşê didin jina. Ji ber ku nişkî xwarin nemîne. Zanî eger tiştek mayî jin bixwin. Eger ber jina ji tiştek mayî zarok bixwin. Ji lema travma xwarinê û zikmezinbûnê û nedîtokbûnê jî heye. Serdemekê ez sifre hebûn, sifra ku nan ser dixwarin, fotografa kebaba ser hebû. Xelkê nan û hinek penîr didanî ser bere xwe da kebaba sa dixwar. Ji hevalekî telefon kiribû digot çanda me çiqa xirab bûye pîs bûye. Çi bûye? Gotiye mêvanê mirovekî xwe bûn jinê pêşxwarin û paşxwarin çêkiribû. Heft heşt xwarin ji bo her kesekê şeş devriyê cuda yek ya şorbe xwarinê bû, yek ya nizanim salatê bû, yek ya birinc û yek ya nizan goşt, yek heft heşt yanî wisa danê bûn. Ê nizan bixwe kêk bixwe çêkiribû, baxlava filan jî anîbûn dam xwarinê. Dendik mendik filan ji navberê ça hîç dondurme bestenî wana ji hemû tişt gotî ez her şok mam tiştê wisa niha sekên me fikir kir çi jî ma em kir jî guneh ne ma em em ji bixwin ma em çi bixwin me nedîtiye de me nedîtî em ji bixwin wala hemû travma ne ma dibê derûnnas dibêjin mirov dibê travmayê xwe çêke çareser bike ger travmayê xwe pêk bê bê wala zaman kî wisa bû ne jî cirek wala Ve kî derê dît bixwin. Hindî destê we hat bixwin. Wellahî bixwin. Çi dinya çi ye? Wellahî dinya di roj e. Em nexwin em ê çi bikin? Ema nihayê bêjin çima ne çûye vê zikî de? Ew hemû nesaxiyane bo çi derketine? Kurdê me bo çi sporê nakin? Wala rast e, berê xweş. Çi ye berê? Jiyana niha çi ye? Hemû tiştê qeyme filan mirov dixwe, hemû tiştê sexte û Qelb û nexweş çi hem hemû nesax ketin. Berê he nexweşî çi nebûn. He di nexweşî yek sirê mirov da yek jî kerheng çê dibû. Wes selam yekî jî dibû zimanê ew mir. Xuda rehmeta xwe lê bike. Ev nexweşiyane hemû çi derketine toze derketine. Psikolojim xirab bû temaşevanê hêja em herin cem koma mîtro em berdewam kin bi were ku ev çi dikin çawan in em care dibe gelin. Ema strana halhalê xweş e gelek xweş e kîjan govend ber strana halhalê de diçe yan govenda halhalê bi xwe heye? Em ji Tilyanê alî ye berê dibêjin Tilyanê em. Alî çanê. Halhalê şîn bû hewşê Êdî, êdî. Berana Malê şîn bû hewşê berana Halhalê kur hew salan şuxulî lê lê bê malê ne. Bes bes. Temaşevanê ji em carek vedigerin stûdyoyê her du mêvanê xwe Nizam û Qasim Qasim Sibê Me gotî hema tiliya xwe ser bide gundor xelas. Spas. Yalay xoş ama. Behsa piçûkatî û karkirinê yani mesela piçûk hema piçeke mezin dibûn şor dikirin yani mecbur bûm tiştê wisa ka bêje nizam te hanî bêje. Ji bo Te çend saliya xwe de kar marê malê û şiwanetî û berxewanî û nizam tişt miştî wisa te kirine ha? Xwedê mamoste min gele nekiriye belê Qasim kiriye min bû çi nekiriye. Eje eje ez ez ne sebeba xwe bêjim. Ez Qasim o! Straneke Qasim jî heye. Hey hey lo lo dilê de. Bêje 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 ka bêje eger he piçekê ji tu bizanî bêje. Qasim bera xwe deve. Qasim Lo hey lo lo dilê dayka de wara bêgaziyê dê ranim la dilê dayka de wara bêgaziyê. Ji re Qasim spas. Ser xwe li seriya xwe ez vê stran her dibêjim. Em bise ka dê bêje Qasim çawa ke serê Qasim mîratê. Te kiriya min şo. Erê wala gelek kiriye. Kanê kanê çawa dikene gazê parva. Çi ya min parv nebî. Çi bû? Ya min heywan bî. Heywana nakene gazê. Oo! Ev yanê çi? Yani cih rastî. Dengê stran digot? Ne wala. Strana we heşt sal ez we hen nav da. Te piştî govanetî berda. Ne xwedê gava min gawanetî dikir jî ez Bere pêşî cin paşta neç. gava min gawanetî dikir jî ez ji min xwe amade dikir ji bo konservatuarê. Xeyalek te wisa ye. Erê yani ya min çand çêbû ez ji kiçmamek nizam me hewl dixwend ji konservatuarê. Ew işte ew hat ez dama şûlê me hem ne ara mehekê da. Mehek meh nîwan da min zênda yani ez şevê çûme ji bo heywanan êwara tatma mal da min zênda wan ev ê sinavê. Şükür. Te wextê tu çû üniversite kirin cigara dikişin. Me kend kêşa. Hengî êdî Yani tu biçî konservatuarê da xwe dengî te. Çawa tê meme. Valla. Eja mamoste ez tiştek Bak tu bêjim. çîroka ez xwe tiştek bêje ya muzîkê bêje tu çawa bûyî muzîsyen tu çawa çi jê hat? Ya müzikê ne ez ya karê bêjim ya Ya kar bêje. Eja mesela tamam ez ne me şivan belê xwedê min gela paletî kiriye. Paletî. Wey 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 wey. Okey, te Mesela çi ez kir? ez hatime Wanê carê dî mamê min Resûl bi derê esran lêtiye. Resûlê de gotiba min nizam were ma tu vê biharê dî noyê gund gund gela xweş e. Erê were xweş e were tehtîlê. Tehtîl. Ew ji çûye tehtîlê. Birine tehtîl. Ez ez Wanê çûme gund tehtîlê. Erê. Ji bo paletiyê. Ê min ji min ji bîra gundekî ye min ji got tamam mama ez ê bêm. Em çûn Xwedê heta tawî na milê me da şû. Ve te çi şû dike paletî? Ê me Allah se çêt kirin me gîra duyum. Giya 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 durum bû. Me genim duyum bû. Genim durum pê dest bû yan? û patos bî. Erê. Genim ne me pê evê pê makinê. Erê erê. Ne dew me ew çi nebû Ew- ê fîgara. Ew Düz hem ew çû me me xirkê me me dike gurs. Lasakî de der ca xerab bî. Rast bêj. Lasa çi yani? Ha mesela nîvo temaşevanê me nizan lasa çi ye. Min ji paletî kiriye. Ne bêje em wala me hen razalek çine ez ez bêjim xwedê ez Qasim em mêrûnê bigir. Erê xwedê. Wala ez 15 sal me tirpan jî dikişand. Tirpan nizan çi ye. Cî de tu nabêjin tirpan çi dibêjin? Tirpan ew şiyar ew sad dibêjin ew hûn jî dibêjin tirpan. Em jî bêjinê tirpan. Mesela 12 13 sal me tirpan jî dikişand. Vay 12 13 sal. Tabii canım. Allah o zaman tij profesyonel. Oo. Ha tirpanê bîne. Me hemû çayê xwe kir babê min sazayê destê da û wehe evê tu hene sistema we heme hey çite dawetan geverê Culemêrgê wan deran Tu insanekî şanslî bî. Erê erê me hema çavê xwe kir em na müzikê de ew bûn. Tiştê Qasim hingî çi dikir tanê? Cangî Qasim piçûk bû. Allah ez na peyînê da li min lê. Qasim hingî piçûk bû. Jara Qasim. Erê xwedê Qasim hingî piçûk bû. Bije hema wesa wa Çi dünyayek pûç. Di roje de hate konservatuar tenha Berlînê setanan dibêje. Erê Belkî wala. me sawî konserte te tu hatî bernamê de ji ma vê master. Ez çi Ê, tiştek çi çi ji ez çi kurê Ne wasa nebine Qasim pê travma mezin biye nizam evek biye. Ne ne keyfa min cih min xelat yani tênege. Xelatê negêşen yani şewa xewate baş e de. Erê erê. Çi car xwe dînomîno nake evek. Ne ne. Normal normal. Eh normal. Ya Tên hinde caran. Ew jî normal. Tên her dijbî her Îro ne ne wala tên het tirsin dijî baba xwe jî Qasim no Qasim xwe jî geverê xirwate hatibe zehmet. No nizam he gotina te dibirim. Çima welê tê? Bine hem Qasim. Xwedê min çi nekiriye. Hadi No, Qasim. Qasim destê xwe nede bê. Tamam. Dûre ha destê min dûre. Tamam bizim nizam. Aa eja piştê hingî. Bavê min çû emrê Xwedê. Rehmet lê be. Piştî hingî me bi xwe sazê kirî. Hingî tiştê bavê min ji bavê min jî vê muzîk hingî berda bî hemû tişt firot bî. Me ji bi xwe sazê kirî ez û birayê xwe û ez û Şivan Cömert. Em çi navê xweş in. Yani navê wan her du Şivan û Cömert. Navên navê te bêj bavê min welatparêz bî û navê me jî ji ber gel hej hunermendî di Kurdan dike gotin te navê Şivan bî navê Cömert bî navê me Hasan Elizabeth. Xelbêj te min nisa. Pek te bi çawa bêdeng bû? Ha min got mikrofon ver. Mikrofona me ew 5 kilo ev baş ev. Ez rehmet ji hemû kesê ku bavê xwe ji dest danî ez rastê îşekî bavekî çiyekî pişta mirov e rehmet ji hemû kesê ku bavê wan niha ne jiyanê de wisa min xwe jiyan. Erê Xwedê yani tê de serê hem kesê. Yani em ê ji rojekî bemir. Rast. A piştengî wesa me dest pê. Tu zanî bi Fatih erê. Çawa kirin? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Basan tu zanî? Ê belkî bîra min çû bîte. Yani belkî diyala dijûna me bide. Ê belkî bîra min çû. Ha, tu nebêje. Ama ez dixwînim yani pişte sal me berê go ez ji Tirka. Me kê zanî te destê xwe dike deyê xwe ew dike ew dike. Quran heta 8 salî min nêvjê xwe dikir. Erê wala çûkîn me rizîn yani. Heme pînar kirin. Erê wala. Îdî peşengî ez çend lole mexberan de derbas bîm, yîn me sûyekê bîm, ez gav min nexwend, gav min nexwend, ez Vicdana te vicdana min gela hunerî xwe min, tu min çand sela rast nekiriye. Erê wala rast em berda da min mej digo Xweda rehmeta xwe bike em zama Fatiha ji dixwe. Erê. Piştî 10 salan yekî min zanî Fatiha bû miriyan nebû yê sax tê nexwendin. Wala. Yani ew wer dibêje. Wala wer dibêje. Yani min negotiye wer dibêje. Zan Ya Quran bo miriyan nû dexwendin. Ji bo ege baweriya te hebîtin Quran bo evî ser dinya tê dexwendin. Ez tiştekî bêjim, ez tiştekî bêjim tiştekî sürpriz. Sürpriz bêje. Min îlahiyat xandiye. Wala. 5 sal. 5 sal îlahiyat. Piştî ez çûme müzikê. Ez çûme îlahiyatê. Nizanim hê bêjim. Kabı sana öyle Kasım. Kabı Kasım. Gündüre xwe xwe. Kasım gündüre xwe. Rastı gela xwe. Gündüre gela. Ne ne xwe me gap ne. Tu bêje ka. Ez çûme îlahiyatê. Qisma me me îlahiyatê mamoste bê. Dem were vê derê te hende her du müzikê de û topê de telê. Te tobe kir. Topanê işte. Topanê e got te hende her du topanê. Topanê bası futbolê ye. Nebêjin hem ji dejne de top. Te hende her du Berlinê dişne topanê. Erê erem car car çend vê derê me hinde culemiyekî geverê de peyda kir. Yani Fatiha ji bo me yan ne taybetî ji bo yê ser dinyayê tê xwendin. Basa. Wala min gela. Xwedê min gela. Kata. Ya axir. Em gerek gerek qatê Qasim bigrin Qasim valla. Qasim xweş mi? Ya. Aynı mega gondora Şemzîn. Axir Şemzîn gondora ne? Mamoste Şemzîn ez çima bêjim mamoste bêjim aya. Tu mamoste te ilahiyat xwendî. Mamoste mala nizam. Ez melan nim. Çi ja? Na na ez melanî nim. Em bu taaletin batı xweş de qahim. Rojiya dik. Na. Dikirim. Dikirim. Qasım. Qasım işte. Xwedê Qasım rojiyan dikirim. Nêjan an. Nêjan jê. Hem Qasım nêj. Wala Çünkü hemû. Qasım ê raş raş Her piştî hingî vê salê de çûyî. Neyse. Belê belê me hişar kete nêja spor. Em straneke de jî em biçin ji me guhdar bikin. Temaşevanê hêja em stran saeta xweş be gelek stran xweş. Spas. Me te bası dayka xwe dikir. Xwedê min gav şolên min rê neçûn. Me digot ana şola mo helê hat got heme te pişta xwe zarandiye qurana xwe nêjêt xwe gote bi hendê ya tişta netêne serê te. Min neşa ez çi bêjimê. Rast be. Gote min zora nêjêt xwe rojê xwe bigire nêjêt xwe bike. Pişengî min ana min gelek guneh hene yanî ew ne tê efî bin derî xwe min nekî ye. Destê wana maç dikim ana. Erê ez gela silav. Dayik hemû tişt in. Bu dayikan hemû. Em ji destê dayika maç dikin silav dikin. Taybet dayika hunermend. Eyvallah. Rastî ez neşîm lalê hewalê Ayhan ez û Ayhan ev rastî min neşit xwe bigît hemû mo kenîte. Hemû mo zîndetir min kenîte. Ne wala kan. Belê wala. Nege tu bêj ne wala hese min dî heştek. İnsanê ku ez gelek jê hez dikim temaşevanê ji ez wisa bi re rehet diaxivim. Spasiya we dikim enî formatekî taze mirov rehet bi her biaxivî çi? Erê wala. Ne wisa ne? Erê wala wisa. Wala wisa. Ma neştê ne bo min dîmen çêdibin Qasimê reben û pê çigoreke nazik min me kişandiye baxo bay baxo Qasim. Ama ama rastî min qotana ya san min jiyana xwe de min nexwaribî. Erê te xwe te da tu bo xatirê Xwedê kilê. Xwedê abê darmo her şikest. Ez ez rastî wê kesîn tê te bîra min. Dorek o hende bê co spîkerî bî jî her. Spîkerî bî Xwedê hat wê dera milê me da İdi pişte du sê yan da îdî me hane nekir. Adir narîn çi bî? Erê ne çi bî. İdî me hemû me hemû gotî nas ey min ne. Ser milan basa. Kerbê tu ji hingî yala me bî. Rast e. Te efû kirî yan dilê te de ma hêşta? Ne me bîr kirî ya. Ne ne efû kirin û bîr kirin falan. Ha ji bo birê xwe? Ne ya me efû kirî ya. Tiştê wasan. Ma bira ke. Ji bo qenciya min e yanî. Ji vir se kahinekî basa karmarê xwe hine pîçekî ji kurt ji hem ji bîne ji bi şerm e ji wan hende ew hende rê hatine Berlînê heta vê derê hatine bo bijin mesela kanê piçek reklama grûba xwe ji bikin baş em ev Qasim Kerem. Qasim Kerem. Xwedê wala belkî. Qasim bêj. Em ji Ne niha tamam okey em tamam cidî bin. Êdî henek çû. Kanî xilas. Qasim erê. Tam cidî kamerayê temaşe bike bêje. Nizam te bêje ya ola ola te bêje Xwedê ez neşî. Qasim nebêje. Xwedê ez neşî. Ka bêj ka tê çawa. Ev tiştekî bêjim ez ê tiştekî bêjim. Yo ez sasidê dem tam car caran jî gel dengê Qasim dengê min jî xweş bî dengê min Xweş e xweş e. Ola dengê xweş e. Ola dengê xweş e. Gel dengê Qasim e êje ez xweş diyem. Tamam bêje. Gel Qasim bêje te. Ama ma ma ekip dinin ma ma ekip dinin. Tamam ekibi da solist ma evi ku stran bêje ev reklama xwe nakem. Belê. E ah ma şiyar nase. Ah. Dibêj. Ez Kamerayı binir. Xal bula şermî te. Ne. Mamoste ew kamera ne. Tu diko vî ji binir. Em ji komekî aliyê herêma Cilemêrgê hatine. Ji herêmê aliyê Rihayê, aliyê Erziromê, aliyê Entabê wan deran em çine şahiyan û konsertê Kurdî yê Tirkî jî em bernameyê Tirkî jî em çin. Ji stranên me yanî evê Ez neşim. Ya ez ez wiha tiştê ku her resmî ez neşim. Xwedê ez nikarim, ez nikarim bi xeber dim. Xeyr resmî etkileyici bû. Ya ez neşim. Ka tu bêj nizam tu nizam dibe piçeke reklama reklama gruba gruba xwe bikin. Belê ez ê reklama grubê bikim. Navê me Mîtra Band e û ser Instagramê ser YouTubeê hûn dikarin me şopînin û Me rast min ji bîr kir. Me YouTube çi nekî? Rast bêj. Me rast got. Tamam, temaşevan hêja ev grubek ez pir pir jê hez dikim. Komekî gelek xweş e, navekî gelek hêja ji hene Mîtra. Em spas dikin Ufuk jî vê derê ve dît jî çend xweş kok û bedev jî bû. Erê Dawetê wan heb dawetê hebin. Erê dawetê te hebin gelo em hestiyan bêne dawetê te ji yê rexê Rihayê û rexê. Culemêrgê. Ka rast e, kîjan dua tu evek dikin? Yanî yê mesela hinek hene dibêjin nişkê şewkolî de. Ew hene. Hene. Bo hene. Me kondiksiyona xwe çêkî hekat bêje. Tabii canım. Em hêşta Yani- em hêşta ji ser Hemû herêma hûn dikarin dawetê her herêmekê hebêt hûn dikarin her. Erê em Hem de jî destê me em dikarin. tê bîtin. Maz, maz. Erê erê em em dikarin bişne Dikarin. herem. Hemû herêma dişnê. Ez spasî we dikim, spas ku hûn hatin bernama min. Spasî. Ez keyfxweş bûm rêk dûr hûn hatin. Serkeftin ji we re. Ji dilê we yê hêja re. Bi rastî dilekî gelek gelek hêja we heye. Yani ez demekî dirêj e ji ez we nas dikim, ez we dişopînim jî. Hûn mirovên gelek qenc in. Kurdî me em jê re dibêjin mirovên ku rihê wan sivik e, rih sivik in. Ez bawerim hûn jî dibêjin ne wisa. Rih sivik bûn kesên ku dilê xwe de wisa nîne. Hûn destpêka ji ez bêjim emrê xwe yê hunerê dane yê ku afirandinê hûn bikin helbet. Pe zehmet kişandiye ve ked jî daye hûn tişta fêr bûne tiştê konservatorê can. Pê cigara kent jî dikişandî ser. Rêya vekirî be rastî ihtiyaciya me heye ku komê vekî ve hebin bikarin tiştekî nû bidin bikarin generasyona nû nifşê nû vana çi jê re dibêjin prezent bikin nûnertiya wana bikin siheta we xweş be bi taybet yanî wekî pêşîn ez dibêjim Colemêrgî û Geverê qet bîr nekin ji ber ku gelek stranê herêmî wî derê hene pir pir xweş in gelekî wan mixabin têk diçin Spas we dikin em ê strana dawî ji we guhdar bikin. Ka ufaq tu ji vere tu ji xatirê xwe bixwaze. Spas her balê heja. Ez keyfxweş bûm. Ez keyfxweş bû. Deşta gazi be. Qasim guneh e. Qasim guneh e. Erê. Spas serkeftin were her bijî saet xweş. Spasî can. Ko ez Qasim. Ey Qasim. Mamoste spasiya te dikem. Rêjayê qurban. Bernama te jî ser xêrê bîtin. Tiştek ma hûn dixwazim bêjim. Na. Wala tiştek ma bêje Qasim te taybet durum. Tu zanî em behsê çi bikin? Vê derê ji Berlînê piştî em hatine vê derê çi kar nîne me nekir. Bike bêje. Em Berlînê dane û em niha karê hunera muzîkê dikin. Ji belê em boyaxê jî dikin. Boyaxê jî. Ez dixwazim Qasim ji ber deskê min e. Temaşan hêja Berlînê Kurdî me derdorun boyax falan lazim e. Xwastem wekî bû min Boyax, şpaxtel. Ê? Bajaran. Êca me me boyetî çawan zaniye boyax kirin. Dayik Qasim jî dizane ne? Qasim Suya kirim. Qasim berdest. Valla her Qasim me hüyer bite. Êca mamê min aynı ew Resûl e Resûl dersê maştiye. Resûl dayika me her sal mala hevde dike boya boyax dike. Erê. Gela dayika min ji gela paqij e. Gela zêde ye ana hevde ji zêde ne. De paqij nebe. Hem her salê Hem her salê digot em nizam ka ev me vê derê boyax ke ya min te nizam ya got çi ye ma çi em te ema herê bike herê bike xilas bîtî yani her hende. Ê rojekê Resûl ji deme bi got ez ê deme şuna te sê saetan da sê saetan da da şuna min ez hûre kirim ez fêm bûm. Ê ez hat me vê derê got em ê boyaxçiyê gerek tu sê salan Xwîne piştî hingî bibe boyaxçî. Okey. Ê min got Almanya Resûle na nasî. Bişne dev Resûle. Resûle. Hey sê saetan, hey sê saetan dive hîn kete. Erê, saet xweş. Spasî. Dest pê süper. Gela xwe. Valla, valla Qasim şey, valla ko kötü Qasim. Devam em spasî we dikin. Beşa me ya gotûbêjê bi hev re em gihîşt dawiyê spas bo hatina we. Em muzîk guhdar dikin kerem bikin temaşevan hêjî hûn ji xatirê xwe bay bayekî tiştek bikin em jî. Xatira we. Em vê derê bence em ê stranekî ya Hozan Serhat ji bêjin ya Qasim jî gele gele hez Hozan Serhat gele taybetî vê jî bêje. Niha bêje ku çima strana dawî hûn ê çi bêjin Qasim? Kîjan stranê bêjim? Ey Xwedayê em bêjin. Eh. Ji bo Serhatê. Ji bo bîranê Erê, Erê, erê olan bêjim. Tu çawan dibîne Serhatê? Erê wala ji Serheta zarokatiyê heta niha ez guhdariyê dikim ji bo ew kirinê dixwe ji bo xizmeta xwe ji bo hûnera xwe yanî mirovekî rastî gelek gelek cuda bî mamoste gelek cuda bî niha jî mesela pişti. Mirina wê ji pişt şehîd ketina wê jî yanî niha jî stranê tu gela rêberiya me diketin. Bo ji bo hemû tiştê yanî ji bo azadiyê, ji bo hewaltiyê, ji bo evîndariyê. Bi rastî ez bi xwe jî niha rastî xwestim dema ez şehîd Hozan Serhed ez guhdarî dikim wan niha heta dibînim jî ez dêşim. Rehê sax e nizanim dengê wî tiştekê yani heta dîmenê wî mir dibînî henekê ku dike dengê wî ya nizanim ev Tiştek cuda. Rast e. Em bîr kirin hemû şehîdê rêya azadî hemû kesên ku hunermend bûn û du rêya doza welatê xwe de canê xwe dan. Spas dikim were. Em spasiyê dikin. Em spasiyê dikin. Bername gelek xoş bî. Wele. Wala min gelek keyf vegit. Wele. Herê wala. Spas ku bûm min re bûm bi xatirê we xweşî de bin heta derziyekê din.